Ez Hesen Mehyeddîn Osman im, taxa Şehîd Rêzan, komîna Şehîd Cemîl Cewzatî li bajarê Dirbêsiyê. Bi rastî em sersaxiyê ji wan kesanê ku wefat kirine di erdheja li Rojava û li Bakur jî em sersaxiyê ji malbatê wan dixwazin, şîfayê ji birîndarê wan dixwazin. Bi rastî jî ev konê han mubadere wek însiyatîf me li vê taxê Li vê komînê me wek civak hare yanî tax me ev kon vegirt ji bona kesê di bînayeta de yê sê tabiq çar tabiq bi rastî hebekî tirs di nav wan çêdibûn. Ji ber riya çêbû saet çarê çar û ribekê sibê de milet tev di daket ber baranê. Di riya din de me wek mubadere însiyatîf me got me konekî vegirin em ê hesab bikin di demê pêş de di van riyê pêş de car diçe bi milet ji derve nemîne li şara nemîne û di rex me jî de Heyva Sor û Meclisa Gel a bajarê Dirbêsiyê ewan jî kon vegirtine me jî li rex wan vegirtiye. Bi rastî yanî em em bi hêvî ne ge her kesek di taxê xwe de di harê xwe de komînê xwe de van karana bikin wê gelekî baş be.